Dema xweş be temaşevanên hêja em bi beşeke din ya bernameya Rojeva Rojhilat bi hev re ne. Em ê behsa Rojhilatê Kurdistanê bikin, li wê derê çi diqewime. Em ê hem hewl bidin behsa çalakiya bikin hem jî behsa helwest û partiyên Kurdistanî bikin, rewşa partiyên Kurdistanî li wê derê kî çi dibêje em ê behs bikin. Eger niha ez bêjim partiyên Rojhilatê Kurdistanê yê ku kampê wan li Başûrê Kurdistanê ne bi kî re hevdîtin pêk anîne gelo hûn ê şaş bin? Ez ê bêjim meraq nekin. Ez ê niha bêjim. Belê em hem behsa wê yekê bikin, hem behsa helwesta Partiyê Kurdistanî, sloganê wan kî li Îranê û li Rojhilatê Kurdistanê çi dixwaze, em ê behsa wê yekê bikin. Di beşa din de, beşeke din de ez ê dîsa hema îro piştî demeke din ez ê behsa çalakiya bikim li wê derê çi diqewime. Hûn dikarin bişopînin, bibin endamê kanala me û bibine abone û li wê derê rewşê bişopînin, dikarin ji hevalê xwe re jî bêjin. Eger dilê we xwest, eger bi dilê we bi we jî hez kir, hûn dikarin bibine endam, bibine abone. Eger we nexwest jî car care herin lê temaşe bikin ka li Rojhilat çi diqewime. Ez ê bînime ser ekrana û hewl bidim ku tiştê diqewimin ji we re bêjim. Belê em ê behs bikin ku li Rojhilatê Kurdistanê çi diqewime û kî çi dike, kîjan partî çi dibêje em dest pê dikin. Careke din dema xweş be, belê me got ku partiyên Rojhilatê Kurdistanê helwesta wan çi ye em ê behs bikin. Partiyên Rojhilatiyên kampê wan li Başûrê Kurdistanê ne. Wekî hûn dizanin di serî de yê ku têne naskirin Partiya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê ye. Û her wisa Partî Hizbê Zehmetkêşanî Kurdistan Komele ye. Careke din hatine rojevê ew partî. Dibêjin ew partiyên ku niha min ew wan got ez wek kes jî şexs jî bêjim Mistefa Hicrî, Xalid Ezîzî û Ebdullah Muhtedî ku serokê komelê ye, sekreterê komelê ye û Mistefa Hicrî jî sekreterê giştî yê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê ye. Dibêje wan kesa bi kurê şahê Îranê, bi kurê Mihemed Riza Şahê Pehlewî, bi Riza Pehlewî re hevtinek pêk anîne. Belê ew tiştekî ecîb e belkî niha hûn dibêjin normal e ku hevtina pêk bîne hûn dibêjin. Belê ku em hinek behs bikin normal e an ne normal e. Ez vê yekê ne ku ez dibêjim ne ku wek îdiayeke ez dibêjim. Ew bi belge ji xwe her tim ez dibêjim ez naxwazim ti carî bê belge biaxivim. Ez çi bêjim ez dixwazim belgeyekê nîşan bidim bi deng be, dîmen be, nivîs be, çi dibe bila bibe. Ez ti caran naxwazim bê belge biaxivim. Ez dixwazim bi belgeyan nîşan bidim. Belê dîsa Ji bo wê hevdîtinê jî belgeyek min heye. Kî dibêje wê yekê? Kî îdia dike? Elî Riza Nûrîzade. Elî Riza Nûrîzade kî ye? Elî Riza Nûrîzade alîgirekî şahê Îranê bû ku derketa derveyê welat, derveyê Îranê. Şaxê piştî demekê bû hevkarê Seddam Hisên, alîkariya Seddam Hisên kir. Niha berpirsê Ragihandina erebî û farisî ya li Londonê ye. Nivîskarê rojnameya zimanê erebî Şerqul Ewsat e û her wisa xebatkarê dengê Almanya Deutsche Welle ye. Dibêje Mistefa Hicrî û Abdullah Muhtedî yanî Sekreterê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê Mistefa Hicrî û Sekreterê Hizbê Zehmetkêşanê Kurdistana Îranê Komelê Abdullah Muhtedî dibêje hatin li ofîsa min li buroya min dibêje bi Şahzade Riza Pehlewî re hevdîtinek pêk anî. رازی است ولی الان بهتون میگم در دفتر من کاک عبدالله مهتدی کاک مصطفی هجری و شاهزاده رضا پهلوی گفتگو کردم. Belê ew kes wisa dibêje, ew Elî Riza Nûrîzade ye ku dibêje li ofîsa me hevdîtin pêk anîn û dibêje ev tiştekî veşartî bû di wê min negota lê ez dibêjim dije ew sir bû lê ez bi sirê dibêjim. Ew sir eşkere kir niha niqaş dikin Kurdistanî hinek li dij in hinek pê re ne her yekî tiştekî dibêje fikra xwe dibêje lê ka hinekî li lê binêrin ew Riza Şah kî ye? Riza Şah kurê Mihemed Riza Şahê Pehlewî ye. Mihemed Riza Şahê Pehlewî qatilê Pêşewa Qazî Mihemed e ku Komara Kurdistanê hilweşandibû û Mistefa Hicrî jî Sekreterê Hizbi Demokratiya Kurdistana Îranê. Partiya ku Qazî Mihemed ava kiribû niha ketiye vî halî. Ev tiştekî din, ew aliyekê din. Bêguman yanî dibe ku em bêjin eger lêborînê bixwazin qebûl bikin, xetaya xwe qebûl bikin û bi wî awayî hebûna Kurda, nasnameya Kurda, statûya Kurda nas bikin, qebûl bikin, kî dibe bila bibe eger Kurda nas bike, Kurda qebûl bike, Kurd dikarin li ser pîvanên ku heyî li ser pîvanên siyasî û bêyî ku tewîza bidin dikarin bi her kes re hevdîtina pêk bînin. Hewce nake mirov zêde ew bike lê aliyê di kam binêrin Abdullah Muhtedî kî ye? Abdullah Muhtedî jî yek ji wan kesan e ku ew niha bûye sedem ew kesê ku pê re hevdîtinê pêk tîne niha li derveyê welat e. Niha ew kes e ku Mihemed Riza Şah de derketina Mihemed Riza Şah de derxistina wî de qewirandina wî de roleke sereke lîstibû. Komele ava kiribû li Tehranê mezin bûye, li Tehranê xwendiye bi xwe ji Rojhilat e ji Bokanê ye lê li Tehranê xwendiye û Tehranê mezin bûye. Di dema şoreşa li dijî Şah de roleke pêşeng leyîst. Heta Şah qewirandin niha çûye bi kurê Şah re ev tira pêk tîne. Ew hinekî komedî ye yanî hinekî Mirov nizane çi bêje. We nedieciband ve qebûl nedikê ve derdixist nav çûne pê re hevtine pêk tînin yani hevtin de çi ji re gotiye te dît bi çawa hûn derxistin. Ew tişkê komedî ye tabi Ekrem Can keniya. Belê ew mijareke din yanî pêwîste Partiyê Kurdî Kurdistanî Raya Giştî ya Kurdistanî binirxîne ez tiştekî nabêjim. Tenê ez me wekî agahî xwestibûm bizanibin ku bi kurê şah re hevtin pêk anîne lê Ev kurê şah wê bi wê mêjiyê xwe wê çi ji Rojhilat re çi ji Îranê re bîne. Ji xwe Îranê ew qewirandibûn, ew sîstem qebûl nekiribûn. Heta di çalakiyan de jî dibêjin merg ber stemger çi şah başê çi rehber. Merg ber setemger çi şah başê çi rehber. Dibêjin bimre zalim çi şah be çi jî alim. Belê bi wî awayî helwesta xwe li dijî Şah û wê sîstema Ayetullah Xumeynî û Ayetullah Xamneyî û ya melayan nîşan didin û helwesta xwe derdibirin. Wê helwesta partiyên Rojhilat ku bi Riza Pehlewî re rûniştine hinekî rewşa Rojavayê Kurdistanê anî bîra min. Rewşa ENKS'ê wê çaxê ku li Rojavayê Kurdistanê hinek partiyên ku girêdayê Barzanî bûn rabûn baz dan bi xwe re gotin ji xwe re gotin ENKS û nizam Encûmenê Sûriyê û xwe parçe kirin û leyistin û çûne Tirkiyeyê çûne ba çeteya diçûne ba qaşo artêşa ez na kewan de dibêjim artêşa azad a Sûriyê diçûne ba çeteya digotin werin bajarê me biparêzin werne Rojavayê Kurdistanê werne Qamişloyê werne Kobaniyê bang li wan dikirin diçûn pêşengî dikirin digot werin me biparêzin werne bajarê me. Eneka radibûn za diçûne civîn çê dikirin û bi wî awayî bi wan re hê jî wekî dûvikê wan tew digerin. Eynî helwest anî bîra min. Ew Partiyê Rojhilat cenekî wisa ez barim şaşiyê wisa dikim. Pêşî ka bi xwe re, bi Partiyê Kurdistanî re, bi Rojhilatê Kurdistanê re, bi gel re bicivin, hêza xwe bikine yek, biryarekê li ser giştî, ser Rojhilatê Kurdistanê bi hev re bigirin, piştre hûn bi kî re rûdinin, birûnin. Hûn çi dikin bikin. Lê bi wî awayî hê tiştek nebûyî rabin hewarê bibin herin kurê şah re. Eynî şah bû ku xwe xwe qewran bû derxistibû. Hûn çi lê niha jî hêvî dikin? Ka pêşî bi hêza xwe bawer bin, bi xwe bawer bin, bi gel bawer bin, bi Rojhilatê Kurdistanê, bi têkoşîna xwe bawer bin, bi xwe tiştekî bikin, paşê bila xelk bê bawer. Ne ku hûn bazdin û rabin hene ba xelkê hewara xwe ji re bibin wekî enekesî û tirşikçî û kurdfiroşên wê derê û rojava radibûn diçûn digot çeta re digotin werin me biparêzin. Eynî enekese bû ku dijî perwerdeya zimanê kurdî derdiket. Digot na çawa zimanê kurdî zarokê me nezan dimînin bila bi erebî bixwînin rejîm tiştekê nade wan. Hê ji hêviya xwe bi rejîmê ve girêda bûn. Digotin na ew çawa bûye PKK dîn bûye hatiye wê derê zarokê me dide kuştinê şer dike. Kî dikare ser axa rast li deşta rast li erdê rast şer bike. Ew we dît ku li Rojavayê Kurdistanê artêşeke neteweyî hatiye sazkirin û xwe jî diparêze, gel jî diparêze û welat jî diparêze. Pêwîst e mirov bi hêza xwe, bi vîna xwe, bi îradeya xwe pêşî tevbigere, paşî rabe bi neyara re, bi kesê din re rûnê yan jî wan tiştekî hêvî bike. Hûn bibin hêz bila ew bên bi we re rûnê. Belê ew Partiya Rojhilatê Kurdistanê bi wê minasebetê ku me behs kir, em hinekî behs bikin çi dixwazin li Rojhilatê Kurdistanê. Partiya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê ku berê demekê li ser serokatiya partiyê, li ser sekreteriyê kê bibe reîs şer kiribûn, niqaş kiribûn, parçe bibûn, bibûne du parçe. Parçeyek bi hevekê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê mabû ku Mistefa Hicrî sekreterê wê bû. Partiya din Îran jî avêt got Hizba Demokrata Kurdistanê û ew jî HDK bû, Xalid Ezîzî sekreterê wê bû. Û piştî demekê dîsa çend sal ketine navberê, demeke dirêj heta kete navberê, di sala 2022 diyan de careke din li hev hatin û gotin pêwîst e careke din em bi dema em ji hev aciz dibin, em hirs dibin, em zû biryara nedin. Bi wî awahî di kongreya lihevhatinê de Xalid Ezîzî ev yek got. کاتی خۆی بە هەر دەلیلێک بێ کە من زۆر جار نێوی دادەنێم بڵام تووڕەیی لێکتر لێک دابڕاین. عادەتەن لێک دابڕانەکان لە نەتیجەی تووڕەییدا زۆر ئاسانە. مستەفا هجرî jî got ku em ê di bin sîvana Hizba Demokrata Kurdistana Îranê de êdî xebata xwe bimeşînin, careke din Îran bi xwe ve zeliqandin. Ew jî mijareke din e. بە بوونی دوو ناو و لۆگۆی حیزبەکانیان پێکەوە دانیشتن دەکەن و من بە ناوی ئەندامانی ڕێبەرایەتی حیزبی دێموکراتی کوردستانی ئێران بە گەرمی بەخێرهاتنتان دەکەم. لەم دانیشتنە بەدواوە هەموومان لە ژێر ناو و لۆگۆی حیزبی دێموکراتی کوردستانی ئێراندا یەک دەگرین و. Lê kam binêrin çi dixwestin. Berê slogana Hizba Demokrata Kurdistana Îranê demokrasî ji bo Îranê û xwedmixtarî ji bo Kurdistanê bû. Yanî digotin ji Îranê re demokrasî, ji Kurdistanê re xweserî. Piştî demekê di 2006 an de niqaş kirin û ew slogana xwe guhertin, niha dibêjin Îraneke demokratîk û federal. Slogana wan ew e. Partiya Komele Hizbî Zehmetkêşanê Kurdistan jî bi ku hatibû avakirin pêşî partiyeke Marksîst Lenînîst bû. Bûbû endamê piştî demekê xwe tevlî Partiya Komûnîst ya Îranê kirin, bûne endamê wê, xwe werhiweşandin, bûne Partiya Komûnîst. Demeke dirêj derbas bû, careke digotin na em sa nabe, me li ji qeta kiriye. Jê veqetiyan careke di komele ava kirin. Niha jî ji Partiya Komûnîstiyê dûr ketiye, êdî ne partiyeke Lenînîst e, dibêjin em xwe wekî partiyeke. Sosyal Demokrat dibînin û bi wî awayî dibêjin em ji bo Îranê Îraneke federal dixwazin, em dixwazin bê xwînrijandin Îran zagona xwe biguhere. Ev jî slogana wan e bi wî awayî xwesteka wan e ji bo Rojhilat û ji bo Îranê. تحولات ایدئولوژیک زیادی رو هم از سر گذروندیم. در 15 20 سال اخیر ما یک خودمون رو یک حزب سوسیال دموکرات میدونیم که هدفمون یک ایران آزاد، دموکرات، سکولار، کثرت‌گرا و در عین حال فدراتیو. Partiya Jiyana Azad a Kurdistan PJAK jî dibêje neteweya demokratîk û konfederalîzma demokratîk dixwaze, neteweyeke azad, neteweya demokratîk dixwaze, ji bo gelê Rojhilatê Kurdistanê xweseriyê dixwaze, rêveberiyên xweser dixwaze û bi wî awayî herê dawiyê jî PJAKê gotibû ji bo ku tifaqa Kurdan pêk bê, partiyên Kurd bikarin bigihîjine hev, em nehêlin tecrubeya têkçûyî ya Başûrê Kurdistanê li Rojhilat dubare bibe. Ji bo wê yekê em hetanî Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê saz be, platformek çêbe ku bikaribe li ser al û sembolê Kurdan biryarekê bide. Em ê ala Komara Kurdistanê ya Pêşewa Qazî Mihemed ku mîras ji me re hiştiye, em ê weke ala Rojhilat, ala neteweyî ya Kurdên li Rojhilatê Kurdistanê hildin û biparêzin ji bo yekrêzî û tifaqa Kurdan pêk bê li Rojhilatê Kurdistanê. Dibêje em nahêlin ku tecrubeya têkçûyî ya Başûrê Kurdistanê dubare bibe. Behsa çi dike? Behsa wê yekê dike ku Başûrê Kurdistanê nekarî tifaqa xwe çêke, nekarîn yekîtiya xwe çêkin. Her kesê xwe re hêzek çêkir. Her yekê bi awayekî xwe re pêşmerge saz kirin, hêzê çekdar saz kirin. YNK li aliyekê, PDK, Partiya Barzanî li aliyekê. Pêşmergeyê wan hene, berpirsa bi xwe hene, Hizba Partiya Sosyalîst bi xwe heye, Partiya Yekgirtûya Îslamî bi xwe hene. Her partiyeke Başûrê Kurdistanê bi xwe esker û pêşmerge û hêzên çekdar hene. ku ev jî bû sedema şerê navxweyî li Başûrê Kurdistanê, 13,000 Kurdistanî şehîd bûn hatine kuştin ku tecrubeyeke tal heta niha jî Başûrê Kurdistanê wekî du herêmên kesk û zer tê rêvebirin, aliyê kesk yê YNK'ê ye, aliyê zer yê PDK'ê ye, yê Mala Barzanî ye. Bi wî awayî wekî du malbata Başûrê Kurdistanê bi rêve dibin parçe kirine. پێشمەرگە دەبێ یەک بخرێتەوە. ڕاستە بە پێی یاسا، سەرۆکایەتی هەرێمی کوردستان ئەرکی فەرماندەی گشتی هێزەکانی پێشمەرگەی لەسەر شانە، بەڵام بۆ ئەوەی چاکسازی و یەکخستنی پێشمەرگە جێبەجێ بکرێت، دەبێ پارتی و یەکیەتی بە باوەڕ و بێ پەشیمان بوونەوە بڕیار بدەن کە دەستی حزب لەسەر پێشمەرگە هەڵبگرن. دەبێ کۆتایی بە دەستێوەردانی حزبی لە ناو کاروباری پێشمەرگەدا بهێنن. بەو شێوەیە چاکسازی و یەکخستنی ڕاستەقینەی پێشمەرگە دەست پێدەکات و سەردەکەوێت، ئەگەر نا لەگەڵ هەموو ناکۆکییە سیاسییەکاندا ئەوەی جێبەجێش کراوە هەڵدەوەشێتەوە. پەژاک دەبێژە ئەمê نەهێلن ew mînaka têkçûyî ya Başûr li Rojhilatê Kurdistanê dubare bibe. Ji ber vê yekê jî em ala Pêşewa Qazî Mihemed, ala Komara Kurdistanê wek sembol û nîşana tifaqa Kurdan hildidin ku ew dikare Kurda bîne cem hev, tifaqa me xurt bike. Du alî li dijî vê yekê derdikevin. Gelek balkêş e, nizanim mirov bije trajedî ye belkî jî. Du alî li dijî vê yekê derdikevin. Yek dîktatoriya Îranê ye li dij derdikeve. Yek jî mala Barzanî û alîgerên Barzanî bi nezanî be an jî bi zanebûn be di medya civakî de êrişî vê yekê dikin. Neheqiyê lê dikin, bêrêziyê li hemberî Qasim Mihemed, bêrêziyê li hemberî vê biryara PJAK'ê, bêrêzî li hemberî Şoreşa Rojhilatê Kurdistanê, bêrêzî li hemberî şehîda, bêrêzî li hemberî îrade û vîna gelê Rojhilatê Kurdistanê ye ku li dijî wê yekê derdikevin. Gelo ji bo çi ma guneh e, ma eyb e ku partiyeke Rojhilat rabe bêje ez li Sembola Rojhilatê Kurdistanê li ala Pêşewa Qazî Mihemed ku nîşana tifaqa Kurdan e, ala Komara Kurdistanê ye, Em hildin lê xwe derkevin ma guneh e, ma eyb e. Ma PJAK'ê çi sûc kiriye ku li mîrasa Komara Kurdistanê xwe derdikeve? Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan dibêje em berdewama Komara Kurdistanê ya Mahabadê ne. Dibêje ew ji bo me serbilindî ye, rûmeta me ye. Qasim Mihemed û Komara Kurdistanê ya Mahabadê rûmeta me ye. Berî her tiştî xevn û hewiya gelê Kurd bû Komara Mihabad. Di vir de tiştê çêbûy ji boy me gavek e û niha jî a em dimeşînin dewleta em bên niha jî em li ser bisekinên ji boy gelê me bi çawa were avakirin di alî netewiyetê û demokratiyeta xwe de. Muhabet gelek tişt tîne pêşiya meriya. Rast e rewşê der û hundir pir îmkan neda ji 11 meha bitir nika û umrê xwe dirêj bikira. Lakîn tiştê tê de ava kirî, tiştê ji boyê me boyî bingeh niha jî ji me re esas e. Modela ka merî niha jî pir netîce jê derxe. Ji bo vê meseleyê Mahabat merî nika ji bîr bike. Gorey demeka ha kin hat û çû merî bibê va ne rast e. Bi tir tecrûba Mahabat ruhekî welatparîz dirust bû. Ji hemû parçeyê Kurdistanê însan di vir de win. Dilê wan germ bûn, bi hev re bûn. Nedigotin Başûr û Bakur, Rojhilat û Rojava. Ruhekî hay hemû însana dike yek û di vir de xwe gihandine hev. Prensîbê wan û armancê wan gorey rewşê di cihê de bûn. Hûn dikarin bernameyên din jî bişopînin, bibin endam û piştî demeke din ez ê Çalakiyên Rojhilatê Kurdistanê bîn me ser ekrana hûn dikarin li wan temaşe bikin. Ji hevalê xwe re bêjin bila ew jî temaşe bikin bizanin ka li Rojhilat çi diqewime li Îranê çi diqewime. Ez spasiya we dikim ku we li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad dem baş.